Kupaya cihane yalı Katar'e netine peşvaziyeke futboleye ev biyerek çandiye jî ku mirovên ji welat û civakên cîha reng beşdar dibin. Futbolvana İranî ya ji Danimarka netine bo dîtina lîstikan çûye Katarê. Bo nîşandayîna jêhatîbûna xwe jî li wir e. Askeriya 24 salê hicabê li serê xwe dike û dibêje ev bo wê giring e. Lê askarî dibêje ew dixwaze wêneya hêyî ya ser misilmantî û jinên sporvan jî biguherîne. Don't change yourself, but change the game. Xwe neguherîne, lîstikê biguherîne û ev pir giring e. Ez li welatekî mezûn bûm ku kêm neteveyî me. Piraniya hevalên min Danimarkî ne. Ev nayê vê watayê ku divê ez wek wan bim, avîrên xwe biguherînim û porê xwe zer bikim da ku mîna wan xuya bikim. Lê ez dikarim lîstikê biguherim da ku tê de cih bigirim. Askarî ji zaroktiya xwe ve hesker û dilsozê futbolê ye. Xebatên wê yên werzîşvanî gelek balê dikşîne. Li ser TikTok nêzî nîv milyon şopînerên wê hene. Vîdeoyên wê bi milyonan têne dîtin û ecibandin. Ji ber navûdengê wê ya ser medya cîvakî damezranerên Kupayê askarî wexwendinê Qatarê kirine û ew niha li kolanên Doha pêşedanan dike. Ew dibêje hînbûna navdariyê hinekî demgirtiye. I need to get used to it. Divê ez hîn bûma, bi rastî ez nizanim bi kîjan gotina raber bikim. Ev hestek ecêb e, lê ez jî hez dikim. Askarî hêvî dike ku serketina wê ew ê bibe alîkar ku wêneya qalibî ya di derbarê jinên misilman de biguhere. Nobody understands me. Bo min dijwar bû tenêbûn hesa ku ti kes min fêm nake. û niha rêvekirina li ber nefşê dinya jî zedetir. Lê niha keçên civan wê karibin hes bikin ku kesek heye êşa ku em dikşînin dizane û ger ev ser ketiye ez jî dikarim ku bi ser kevim. Hevala wê Dalya Durayî jî dibêje tevî gelek zehmetiyan askarî bi saya jêhatîbûn û dilsoziya xwe bi ser ketiye. Li gor min azgarî ve heq dike ji ber ku ew pir xebitî. Têbîra min deman bicûk bûn wê her roj li ber mala me xwe perwerde dikir. Askarî bi çend stêrkên futbolê re hevdîtin kiriye jî. Lê ew xewna lîstikekî bi hin futbolvanên navdar re dike. Is Ronaldinho? Because he's like... Bi baweriya min yekem ji wan Ronaldinho ye ji ber ku ev efsaneyê helayan e û paşê Neymar. Ev jî pir baş e, lê ciwantir û nû ye. Min di zarokatiya xwe de bêtir Ronaldinho temaşe kir, paşê min temaşe nekir û piştre Cristiano Ronaldo jî. Ez ji xwe baweriya wî hez dikim. I love his confidence. Peyama askarî zelale. Nîjat, zayend û olê mirov ferq nake. Her kes dikare futbolê bilêze û jê kêfê bike. Ji bo Yakopolûzî, Özlem Yasak, Dengê Amerika.